Partiya Demokratîk a Gelan daxuyaniyek daye di derbarê vê daxuyaniya ku PKK dabû. PKK ragihandibû ku artêşa Tirkiyê çekên kimyawî li dijî gerîlayan wan bikar aniye li navçeyên sinoriyên Başûrê Kurdistanê ev navçeyên ku dikevin çarçoveya operasyona Pencekilîk de ku ji sala derbasbûyê ve dest bi wê operasyonê kiribû. HDP dibêje belge û îdia hene û belge û îdia di derbarê operasyona Tirkiyê de hene ku çekên kimyawî di vê operasyonê de hatine bikaranîn. Divê ku saziyên peywendîdarên navdewletî lêkolînê di vê derbarê de bikin. Ev jî piştî vê yekê hat ku PKK doh ragihand 17 gerîlayên wan di êrîşeke bi çekên kimyawî de canê xwe ji dest dane. HDP amaje bi nûçe û dîmenên di medyaya PKK ku hatiye belavkirin dike û dibêje ew belge û ew îdia egera bikaranîna çekên kimyayî ji aliyê Tirkiyê ve bihêz dike. Ev jî di demekê de ye ku Tirkiye bi xwe aliyeke rêkeftina navdewletî ya li dijî çekên komkuj e. Daxwazê ji rêxistina navdewletiya qedexekirina çekên kimyawî û Neteweyên Yekbûyî û saziyên din yên navdewletî dike ku hewleke cidî û bi bandor ji bo vê yekê bidin û lêkolîneke hûr li ser vê mijarê bête kirin.